Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji bernameyê me yê meha Remezana pîroz bo rojekî nû. Duho me dest pê kir di xeleka ewil de ji vî babetên ku bo roja me yê nû lazim in ku me da diyarkirin ku mirov bê hêvî nebe. Ew xala yekem bû ji bo xatirê ku siba rojekî xweş bê. Û gotina herî xweş jî ya Gandî tên me careke dî bîra we, demê ku ji me re got, Eger perê te winda bûn, tiştekî bi qîmet ji te winda bû. Û eger şerefa te ji te winda bû, tiştekî ku nayê tewîdkirin bi qîmet bi pera ji te winda bû. Lê eger te hêviya xwe winda kir, te her tiştê xwe winda kir. Ji ber vê yekê, heta ku em karibin guhertinekê bixine jiyana xwe de, divê ti carî bêhêvî derbas nebe dilê me. Di eynê weqt de, ji bo xatirê ku em guhertinekê bixine jiyana xwe de û ji bo xatirê ku siba rojekî xweş bê, hin bingeh hene divê em li gorî wan bingeha bimeşin. Nabe ku jiyan li halê xwe bê guhertin, ev dijî sunneta Xwedê Teala ye di vî kewnî de ye. Divê westandinek ji qîbelê mû û te hebe ji bo xatirê ku siba min û sibiha te rojekî xweş bê. Bingehên hene, qewaidin hene ku mirov li ser wana bimeşê wê ji guhertinek kevê jiyana te de bi aliyê xweşiyê de. Guhertin li halê xwe hema wilo ji cem Xwedê nayê, divê tê rabê kar bikê. Elman di kulturê wa de behsa çîrokekê dikin li ser Cuhuwa. Dibê ku netîca ku têkiliya Cuhuwa û Elmana gelkî ne xweş bê, çîrokê wana û metelokê wana hemi li ser Cuhuwa bûn. Di metelokên Elmana de dibêjin, mirovekî Cuhû her tim dua dikir ji Xwedê Teala ku yek ji wan kesên ku qezenc bike birebihê di kerta ya nesîb de. Her roj ji xwe re dua dikir, Ya Rebbî kerta ya nesîb bibe ji qismetê min. Piştî demekê û vî duayî dikê dibê dengek hat jê re. Li gorî çîrokê dibêjin dibê Xwedê pê re ştexilî. Dibê Xwedê pê re ştexilî jê re gotiye ebdê min here kerta ya nesîb ewil şî bikire paşî me pê biaxivin. Ez hin dikim nefsa çîrokê de jî li kulturê me kurdewarî jî derbas dibê ew jî li ser cuhuwa ye. Ceme tê gotin dibê zilamekî cuhû dua dike ji Xwedê Teala her tim ku Xwedê Teala wîna bi tenê nehêle li vê dinyayê. Her roj ji xwe re dua dikir digo ya Rebbî min bê zurriyet nehêle, ya Rebbî zaroka bide min, ya Rebbî min li vê dinyayê bê nesil nehêle. Di piştî demekê dengek jêr hatiye jê re gotiye ebdê min ê de here bizewce dest pê kê de. Meqsed ji vê gotinê gelî bira ku guhertin li halê xwe otomatîkî yen nakeve jiyana me de. Eger hûn hêviya helekê bin ku Xwedê Teala wilo guhertinekê bixê jiyana we de, hûn dikevine tiştekî dijî sunneta Xwedê Teala de. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz di vê meselê de gelekî wadih e demê ku dibêjê, Înnallaha la yugayyiru ma bi qewmin hetta yugayyiru ma bi enfusihim. Divê ku hûn dest pê bikin, carê me bi kurdewarî digot, me digot Xwedê dibêje ebdê min ji te hereket, ji min bereket. Ew pîrê me digotin, xitiyarê me ev gotin digotin, lê ev maneke gelekî bi qîmet bû. Heta ku dest pê nekê, ti gavên ewil nedê, Xwedê Teala nabê alîkar bi te re ku tu guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ji ber vê yekê ti carî hêviya guhertinê nemênin ku hûn hew pişta xwe bidine dîwar, hûn pala xwe bidine sihê û were Xwedê Teala guhertinekê bixê jiyana we de. Divê hûn rabin gava ewil bidin. Divê ku ew gavên ewil hûn li ser wan bingeha bimeşin. Xeleka me îro em li ser bingehê ew yekem em diaxivin. Ew bingehê yekem ku jê re tê gotin ku tu tehekumê di nefsa xwe de bikî. Qanûna yekem e. Heta ku tu karibê ku tu guhertinekê bixê jiyana xwe de divê dergisyon destê dergisyonê jiyana te divê destê te de bê. Gîdon em jê re dibêjin divê destê te de bê. Tehekuma jiyana te divê destê te de bê ne destê xelkê de bê. Heta ku tu tehekumê nekê di şehawatê xwe de, heta ku tu tehekumê nekê di ewatifê xwe de, heta ku tu tehekumê nekê di di înfîalatê xwe de, heta ku tu tehekum nekê di danûstandinê xwe de, heta ku tu tehekum nekê di rabûn û rûniştina xwe de, tu nikarî guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ji ber vê yekê firsetekî gelekî mezin e di meha Remezana pîroz de mirov fêr dike çawa tehekumê bike di şehawatê xwe de. Hûn meyze dikin di meha Remezana pîroz de her roj, her sibeh em men'a xwe ji xwarina helal, ji vexwarina helal, ji pîreka xwe ku helala me ye em dikin. Ev tiştekî ku Xwedê Teala ji însan re helal kiriye di meha Remezana pîroz em tehekumê di wan şehewatê xwe dikin, mi'da me daxwaza xwarinê dike, mi'da me daxwaza vexwarinê dike, dilê min, nefsa min daxwaza pîreka min dike, tev li wê jî di meha Remezana pîroz ez tehekumê de dikim. Ji bo xatirê piştî Remezanê jî ez karibim wê tehekumê berdewam bikim di jiyana xwe de. Heta ku mirov nikaribê dergisyonê heyata xwe bixê destê xwe de, heta ku hin kes hebin şfêrê jiyana te bin, ti carî hêviyê neke ku guhertin bikeve jiyana te de. Ji ber vê yekê hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî rîwayet dike, Dibê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê, Leyse şedîdu bis-sur'a, Zilamê bi qewet ne ew e ew ê ku bi efra diçê xelkê xelkê didê erdê û zû esebî dibê, Leyse şedîdu bis-sur'a, inneme şedîdu men yemliku nefsehu indel ğedeb, Mirovê bi qewet ew e ew ê ku dema lazim bê ku nefsa xwe tehekum bike, kontrol bike, hinganê karibe kontrolê bixê jiyana xwe de. Gotinekî feylesûfekî musulmana heye Mihemed Îqbal jê re dibêjin, di helbesteke xwe de, di şe'rekî xwe de dibêjê, Kullu men fî nefsihî la yehkumu fehuwe fî hukmi siwahu murğemu. Wextê ku tu tehekumê di nefsa xwe de nekê, tu guhertinekê nexê nefsa xwe de, mana tu hin kes hene ji fêrtiya jiyana te dikin, tu bin emrê wan kesa de bê, tu ew ê tehekumê di jiyana te de bikin. Ji ber vê yekê Di çîrokên edebiyatên diyaneta Bûzî ya, Bûzî jî ew jî diyanetek in ku li Yaban, li Hindê, li Sînê munteşir in, di edebiyatê wa de çîrokekî gelekî xweş derbas dibe. Dibe zilamekî xuyayî, axakî, însanekî navdar ku di civatê de, di Yabanê de xuyakirî ye, dibe hatiye li cem em bêjin çi kahinekî, kahin em bêjin çi melakî bûzî ye, hatiye cem kahinekî bûzî ya, melakî bûzî ya, şêxekî bûzî ye, ew ê ku serkêşiya oldara, oldarên bûzî ya dikin, hatiye jê sual dike dibê ez dixwazim tu ji min re bêjê cinet çi ye û cehneme çi ye? Dibê ê malê yan jî ê kahinê bûziya jê re gotiye, Her ey ehmeq, hey bê edeb, hey bê esil, hey munafiq te hatiye ji min sual dikê ka cinet çi ye, ka cehneme çi ye? Dibê ew ê maldar qeheriya, esebiye, bêhn teng bûye, bi çi heqî ev na ji min re dibêje her ehmeq, hey bê şeref, hey bê esil, bi çi heqî van gotina ji min re dibêje? Dibê destê xwe avêtiye şûrê xwe û şûrê xwe kişandiye, gotiye zî wê bikujim. Jê re gotiye ev cehneme ye. Piştî ku jê re gotiye ev cehneme ye, ê maldar fêm kir ku ê kahin, ê malê dixwaze çi jê re mesajê bigihêne. Dirabê şûrê xwe vegerandiye ximdê xwe û jê re gotiye daxwaza lêborînê dikim, uzir jê xwestiye û jê re gotiye wiha ev cineta te ye. Yanî cinet û cehneme ew tu bi destê xwe te ava dikî. Ji ber vê yekê di hedîsa sehîh de Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatu weselam zilamek hatiye cem wî, jê re gotiye ya Resûlê Xwedê şîretekê li min bike. Ewsînî, şîretekê li min bike. Pêxember eleyhî selatu weselam jê re gotiye la texdeb, aciz nebe, neqehere. Gotiye ya Resûlê Xwedê şîretê li min bike. Careke dî jê re got şîreteke dî li min bike. Gotiye la texdeb. Cara siye jê re gotiye, Ya Resûlê Xwedê ewsînî. Careke siye yanî temamen û la texdeb min fêm kir, aciz nebe min fêm kir, neqehare min fêm kir. Ev nayê wek dibêje ev tiştekî hesan e ew zan dike ku wê ê Pêxember eleyhî selatu weselam wê ka wê jê re bêje ku her roj 20 rik'et li mêj bike yan jî her roj rûne wek ku cara sofiyê me dikirin ku cilikê bi serê xwe da bike bi hezar carî bêje Allah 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 Ka wê çi jê re bêje heta got fikira wî de wê bigihê bigihê cem Xwedê wê wî bigihê biheştê wê bigihê razîbûna Xwedê Teala. Ew dibêje la texdeb fikira wî de evna wesiyeteke sivik e. Cara duwa jê re gotiye ya Resûlê Xwedê şîretên min bike gotiye la texdeb. Cara siye jê re gotiye, Ya Resûlê Xwedê, şîreta li min bike. Cara siye jî Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, La texdab. Ji ber ku wextê ku tu karibê tehekumê di înfîalatê xwe de bikê, tu tikaribê tehekumê di şehawatê xwe de bikê, tu tehekumê di nefsa xwe de bikê, ne hema wela tu bimeşê li gorî ku xelk te dimeşênin, li gorî civat te dimeşênê, Li gorî malbat te dimeşênê, li gorî eşîr te dimeşênê, li gorî hizb te dimeşênê. Eger ev te meşandin, tu nikarê guhertinekê bixê jiyana xwe de ezîzê min. Heta ku tu tehekumê nexê nefsa xwe de û tu xwe nebînê ku tu şfêrê jiyana xwe yî, tu nikarê mutleqa guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ji ber vê yekê heta Xwedê Teala wextê ku behsa yanî wan kesên ku tehekumê di nefsa xwe de dikin yek ji sîfatê wana ku Xwedê Teala ji wa hez dike û cinetê dixê thewab ji wa re sîfatê wana Ellezîne yunfiqûne fîsserraî wedderra ew kesên ku alîkariya feqîra dikin û bi çi bi cehrî çi bi sirrî û ya sîfeta didu welkazimînel-geyz Ew kesên ku qehra xwe karibin tehekumê tê de bikin, ew kesên ku karibin kontrola nefsa xwe bikin, heta ku însan nikaribe di wan mewaqifên zehmet de kontrola nefsa xwe bike, însan nikare guhertinekê bixe soba de. Ji ber vê yekê destpêkê de ku mirov karibe jiyana xwe ew şifêrtiya wê bike. Em fêr bûne her tim ku em ji xelkê re dibêjin eleqeta min û pîreka min nexweş e, ez dibê ew ji min fêm nakin. Ez û şirîkê xwe dikevine qirka hev de, ez dibê sûcê wî ye. Ez û malbatê lev nakin, malbat ji min fêm nake. Yanî heta ku mirov yanî tuhma yan jî uzra ji bixê sukra ê xeyrî xwe de nikaribe tehekumê di nefsa xwe de bike, fêm bike bê ka çi eyb li cem wî heye, mutleqa nikaribe guhertinekê bixê jiyana xwe de. Berî di du sala qisetekî, nizanim belkî gelek cara ji we kesin we guhdar kirine, BBC ya erebî Qiseteke keçekê anî ser televîzyonê wek fîlmekî dokument, jê re tê gotin Lîza Massinger. Lîza Massinger keçek bû ji Sydney bû ji Ustralya. Çîroka wê ne li ser televîzyonê jî hate gotin. Ew yek ji wan însana bû ku gihabû merhelekê ku ku xwe întîhar bike. Yanî meyze dikir ku jiyan ber wê ne reş bû ku her tim bin destê dosta de ye, bin destê hevala de ye. Li gorî ku ew çîroka xwe dibêje dibê min Iraq vedixwar û min jiyana xwe winda kir, malbata min nema min re ştexilîn, dost û heval ji min qut bûn, jiyana min bû keîb. Dibê heta gihiştime merhelekê ku ez yanî întîhar bikim, nema ev jiyan bi min re dimeşê. Dibê hinganê min qerar da. Min qerar da ku ez guhertinekê bixime jiyana xwe de, ku ez tehekumê di jiyana xwe de bikim, ne hevalê min ku tehekumê di jiyana min de bikin. Dibê hinganê jiyana min hatiye guhertin. Îro Lîza Messenger hûn lê vegerin û li Google bixin li ser wêne, îro mecmûet şerîkat Messengerê tîcarî heye ku nêzîka 18 şerîket bin siha vê şerîketa ha de ne. Ev wekî nimûnekî ku didê diyarkirin çawa gerek însan tehekumê di nefsa xwe de bike ew karibê qerara jiyana xwe bidê. Netîca ku gelek cara em fêrî hin kultura bûne, em fêrî hin adeta bûne, wilo em di malbata de rabûne, em zehmet dibînin ku gerek em qerara me gerek her tim di destê xeyrî me de bê. Ji ber vê yekê te xweşiyê nabînî ji ber ku heta niha jiyan ne jiyana te ye, ne tu jiyana xwe dikê, tu jiyana ku xelk dixwaze tu bikê tu wê dikê. Ji ber vê yekê siba ne xweş e. Ji ber ku jiyana ku tê de yî ne ewa ku te qerar pê daye, ne ku ewa ku tu dixwazî, ewa ku xelk çawa dixwazî. Ji ber vê yekê heta wek pêkenokê digo seydayê me tirka hebûn, Te dît di herfa wawê di zimanê tirkî de dikir nevê. Ve wextê ku zarok dieliman digo la û bêje qul huvallahu ehed. Kurik jî jê re digot digo qul huvallahu ehed. Seyda guh dike ku kurik waw naye nabêje wawê dike vê digo qul huvallahu ehed. Kurik jî lê divegere digo qul huvallahu ehed. Ev kurik talî fêm kir ku eybî ji cem wî ye. Go lawo ne wek em bêje wek xelkê bêje. Ji ber vê yekê heta ku xelk tehekumê jiyana te de bikin, jiyana ku îro tê de yî exlebê cara jiyana ku malbat xwestiye ku tê de bê, jiyana ku civaka te xwestiye tê de bê, divê tu wê biryarê bidî. Guhertina ewil qerarek e. Heta tu wê biryarê nestênî, heta tu wê qerarê nestênî tu bibê şifêrê jiyana xwe mumkin nîne sibe xweş bê. Lê em fêrî gelek tişta bûne, em nema pê dihsin. Ji ber vê yekê qaîda me fiqhî di carê digot, digot Kethretul mesas tufqidul îhsas. Her parçê caw bê, qumaşek bê, tu gelek cara destê xwe bidiyê de, mea murûri zemen carek dido sê, nema destê te bi şahîkbûn û bi gujbûna wî parçê caw dihsê. Ji ber ku te gelek cara bi kar aniye. Netîca ku ev qa emir te derbas kir ku jiyana te ne ew a ku tu qerarê pê didê, xeyrî te qerarê pê didin, tu nema zanê ka qerara te esasen heye ya nîne. Tu niha ji xwe re dibêjî tu dibêne ez qerara xwe didim tevli ku ne qerara te ye. Ji ber ku tu nema te'ma qerara xwe nas dikî. Ev nuqta herî girîng e ku tu karibê rûnê bi nefsa xwe re û tu î'tîrafê bi şaşiyê xwe bikê, tu î'tîrafê bi extayê xwe bikê û tu biryar bidê ku tê guhertinê bixê jiyana xwe de. Sibe eger Xwedê Teala emir da ez ê hin bingeh nedî ji te re bidime diyarkirin ku alîkar bin bi van her du bingehên ku me got ya duho got bêhêvî nebê ya îro got ti dergisyonê jiyana xwe bixê destê xwe de ti ji destê xelkê derxê wê alîkar bin wan bingehê ku em sibe jî bêne ziman got sibe rojekî xweş bê heta sibe jî û bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq.